Ji Qamişlo endamê Lêvegera Siyasî Mihsin Tahir li birêya telîfonê bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Kak Mihsin dem baş. Pirsa min mercê mercê ku we dane xuyakirin ji bo nimzedkirinê çi ne? Belê ji xwe rûniştina me ya doh li ser xala serekî ya herî serekî ew nisba serê sedî bîsta em hilbijêrin. Tarîxek jê re hat danîn di 16 heyva dozdeha de. Helbet ji mafê her kesekî ye, ji mafê her dezgehekî sivîl e, ji mafê her kes partîkî dervî herdu îtara ye ku telebatê xwe pêşkêş ki lijna ku hatî damezrandin. Teban ew mudda wê jî muheded e heta 15 heyva dozdeha saet dozdehê şev em wa telebata em hildigirin. Jê pê de 16 heyvê hilbijartin çêdibe. Hilbijartin jî her wê 24 kes wê şeş kesa ji wa kesê ku hatîn terşîhkirin wê şeş kesa hilbijêrin. Ew jî wê şeş kes bikevin tevlî 24 endamê lêvegerê bin jimara we wê tewaw bibe bibe sih endam wê lêveger vêca kar û barê xwe bike îtîbaren 16 heyvê. Belê hûn ê li ser çi bingehê wa destnîşan kin wan hilbijêrin va kesa? Şurût û xal û qiyûd li cem me li ser wa kesaya li ser wa dezgehê sivîl tiştek tune. Ji mafê her kesî ye nasnama xwe bidê naskirin, tarîxa çêbûna xwe bidê zanîn, muehelê xwe yê ilmî bidê naskirin û nav û nîşanê xwe bidê me wê lijnê ji mafê wî ye ku bikeve nav hilbijara hilbijartinê de bijara hilbijartinê ji mafê wî ye xwe hilbijêrê întîxab bibe ew weke merceî wa întîxab bikin û tim şert û mercê me li ser kesî tune ne. Ji mafê her yekî ye ku teqdîma teleba xwe bike. Ew komît kî ye? Kî ne ew ê wa destnîşan bikin? Ew kes wa destnîşan nake me goş her kes serbest e. Her kes gova şirota va muehîlata li cem xwe bibînê wê navnîşana xwe bidê vê şandê ya ku çar insana pêk hatiye yan wê di rêya e-mailê re wê jê re rêkê wê çaxê wê merceî li ser wa teswît bike 24 her du laye 24 wê ser va şeşa wê teswît bikin bi aliya ku dibînin munasib aliya tewafuqî ku em çawa dibînin wê teswît ser wa bibe wê ew şeş nisba bîsta wê bê dagirtin wê bê istikmal kirin. Belê ji duh ve hin daxwaz yan hin em bêjin kesa xwe nemzed kiriye ji duh ve? Belê gelek talebat terşîh hatine hema wek ez endamek ji vê şandê me zêdeyî ji duh heta îro zêdeyî 20 talebatê terşîh li cem min hazir bûne her wesa li cem hevalbendê min jî û her wesa wê tên mekatibê me jî talebatê terşîhê miletê me daxwaz dike şexsiyatin dezgehin dezgehê sivîlin partiyê derbî her du îtara ne talebatê xwe geleka ji doh ve heta niha dane û hê di sê roj dîl pêşiya wan e ku derfet heye ku karibin di vê fitrê de talebatê xwe bidin û bikevin di ewa terşîhê de. Belê ê dikarin xwe nemzed bikin divê serbixwe bin merc divê serbixwe be yan ji partiyan jî karin xwe nemzed bikin? Me got me anî ziman her kes mafê wî ye çi dezgehê sivîl çi partiyê dervî ENKSê û dervî tevdemê çi kesê şexsiyatê wetenî eşairî ji mafê her kesî ye ku wê wî muehelî di xwe de bibînê. Qiyûd û şert û mercê me li ser xelkê nînin çi partî çi kesê sivîl çi dezgehê sivîl ew ji mafê wa ye xwe teqdîm bikin ji bo vê merceiyê û dikevin nav hilbijartinê de. Belê kak Mihsin ji aliyê em bêjin temen ve we temen emir yanî we destnîşan kiriye ji kesê ku xwe nemzed bikin? Na na ew temen ji xwe me tehdîd nekiriye tenê me nav navnîşan xwestiye me muehelê ilmî xwestiye. Ev bêhtir û enwanê wî ew kesê xwe de dibîne, ev imkanat ku karibê xizmetê bike di vê dezgehê de di merceiya siyasî wek em zanin merceiyek siyasî ye, risma siyasatê kurdî li Kurdistana Rojavayê bike, her kesê ku muehil be ji vê vî mensibî re gerek xwe li paş nehêlê, xwe terşîh bike ku cihê xwe di vê merceiyê de bigire û bi temamî xizmeta mafê miletê xwe û xizmeta xelkê Sûrî tevayî bike. Ew kesên ji derveyî Rojava, em bêjin li Ewropa, li welatê derdorê ew karin xwe nemzed bikin? Ji xwe ew me behs nekiriye lê tenê ji bo em zanibin merceiya siyasî wê wê li Sûrî bê, wê karê wê karê rojane bê, carna heta astengî belkî ji bajarekî heta bajarekî yan ji mintîqekî heta parêzgehekî heta ya dî carna bi roja em nînin ser sînora heta em derbas dibin. Hema ez ê wek nimûne bêjim encûmenê de rûniştina encûmenê çar xelkê me ji Efrînê hebûn em zêdeyî çar roja û pênc roja man bendî we. Wa nekarî werin hazir bim. Ji ber vê yekê ez dibînim ne gelkî mujdiyê yek ji Ewropa were xwe di merceiyê de terşîh bike ji xweş mafî wî ye. Lê gelo wê karibê rojane were, wê karibê were li vê dê rûnê bi heyva bimînê? Ez dibêjim hinkî ne emelî ye. Ji ber merceiya mercea ev merceî ev lêvegera siyasî lêverek lêvegerek rojane wê karê xwe bike, her saet wê ser karê xwe bê, wê siyasat û ewa çêke. Ji ber vê yekê kesê ku xwe bibînê di vê merceiyê de mefrûd e hinek va mesele hisab bike, hisabatê xwe bike. Lê hûn dîsa natirsin wek dîsa nakokî derkevin ev xelkê ji derve bêjin ji ber çi em nikarin xwe nimzed bikin? Belê ji xwe ti şert û ti şert û merc li ser wan nînin ji mafê we ye xwe terşîh bikin. Lê gelo meselen yekî xwe ji Ji Ewropa terşîh kir wê were li Qamişlo rûnê, li Cezîrê rûnê wê karibê di vê merceiya siyasî de îş bike. Ev pir ji wa tê kirin. Eger karibê were li li deverê rûnê û karê xwe bike û xizmeta miletê xwe bike, ji xwe kes nabê mani'ê terşîha wî û ji xwe wê kevê cihê xwe di vê lêvegera siyasî de wê bigire. Lê eger ez nikaribim ji hundir û de û ez kar û barê xwe bikim di vê lêvegera siyasî de hinek Zehmetiyê jê re çêdike û hinek jî kêmasiyê ji vê merceiyê re çêdike. Jimarek tu didî û ew jimar nekaribê hazir bibê, hinek dibê kêmasî ji vê meselê re. Talî xwediyê biryarê dibînê ew kesê ku teleba xwe teqdîm dike, ew kes imkanatî wî heye werê bijî di welêt de Gelek spas ji Qamişlo Muhsin Tahir endamê Lêvegera Siyasî li ser telîfonê tu bi me re bûyî gelek spas.